بله گودرین هجا هلبت ما بحث کرد بو کو روژا پرتوکین ریبراب و پیکات ده کانونه و که اون زانه ده چرچوه پنگاوه عبدالله اوجان را آزادی چی پرسکری که کرتره چهار سریع سیاسی لچار هلین جهانه پرتوکین ریبراب و هاتن خواندن نها انداما کمیته دیپلوماسیا تیجه که اروپا آسمین انگین بمریا آسمین تو بخیراتی و شنامه مرحبا نفقيري دابن جالك سبازكم بله وكا كوميتي دبلوماسيا تجيكي أوروبا هلبت ود آمدكنا بخباتي در ولكي جيرينك ليست چاو دری واجی چی بون هلبت گلک دانه هفجی هاتم بردستی و به پیامان جه گلین ام بیجن خواجه حتا ام بیجن کو گله کرد گلین چار هلین جهانه بس از دخوازم هنه که تو چاودرین خوشی بمره پار و بکی براستی روژا خواندنا پرتوکین ریبراپو ده قانون چاوات پیشوازی کرن يعني ده قانون روجا ما في مروان ما في مروان يا جيهانه يعني ابروش هم شبوي آزادية ريبرا بوهل بشارتن بجبوي بينغا هاتي كامباني هاتي دست بكرن هم جي يعني وكي روجي خاندن دست نشان کرن و دوی آلی دا داناسینا رامان و فکرین ريبرا کو پرتوکی خو اب پیشوازی کری اب درای گشتی جیهانه دا هاتنا وان خواندن یعنی درخستنا پیش پرگیم اوکی خبردکی یعنی جوی آزادی ریبرا پو یا خواسته که آزادی ریبرا پو اف گرینگ بو یعنی 4-5 پار زمین جهان ده اف خبرات مشاندن و گلک جهان کومین جور به جور اف خبرات مشاندن اف روزی خواندن ریخستن کرن پرتوکین ریبرا پو کو herkes yani مشارك خواتي دا ديبينه هالبجارت و خواند و پیشوازی کر و نیرینی خواهش بو يعني سر زمان دویساجی روژه مافی مروان هالبجارتن دهی قانون روژه کی گرینگه جبر کو روژه کی مافی مروان کو هری زیده مافین گلی کرد و هم مافی گلی کرد هم جی مافی شخصی ریبر اپودا یعنی راستیا ریبر اپودا مافین گلی کرد و مافین ریبر گلی کرد عبدالله اجران تبی پیکرن هری زیده اف تبی پیکرن یعنی وکی تزانین قانون و زاگونین ناف devleti yani sazû dezgehên xwe wekî bi alî pênasê dikin wî warî de ji ev aslında hinekî bi alî tev digerin çawa mesela mînakê ve di netewê yekbûyî da saziyekî wan mafê mirovan heye dîsa sazî û dezgehên Ewropayî hene ku Tirkiye endama wan e li we dere hani her çiqas serlêdan lê hatin kirin jî ji bo ev 3 sale ji rêbera po yani rêbera po qet agahînîne ev mijarekî pir girîng e yani mijarekî pir bi têlûkeyê jî ji bo hem gelê Kurd hem jî gelên rojletên navîn ku projeyê rêbera po pêşrandine li Rojavayê Kurdistanê dîsa li alî her derdorê cîhanê nêrîn û projeyên rêbera po ji bo jiyanekî azad û vekevî û ekolojîk ji bo xwe wekî projeyek dibînin û dixwazin têxin meriyê te ev ji bo wan metirsiyekî ava dike hem jî yani wî alî da ev pirsgirêkekî pir mezin e ku ve rojê mafê mirovan da yani ev roja hatî hilbijartin tabii ev sazî û dezgehên navnetî ev hilbijartine lêk gav avêtina wan bêdengmûyîna wan pir tiştekî xetere ye yani wisa yani wisa ev tê girtin dest alî din da jî tabii mirov ev rojê xwandinê çi dest nîşan dikin carekî din çi dest nîşan kirin yan jî ji zarok bigire heya jinan ji tevgerên ekolojî bigire heya tevgerên dîj pergalê dîj anarşîst dîj pergalê ev roja ji bo xwe wekî rojekî xwandinê girtin dest carekî din çi dest nîşan kir ev rojê xwandinê mirov çiqas yani zextekî bike çiqas mirovekî fîzîkî bawekî fîzîkî dil jî bigire le nikare nêrînê ve û ramanê wî dil bigirin ku ev îdî
belav dibe yani mijareki pir giring bû dîsa hani alîndin da hani gelên Latin Amerikayê xwecî xwandina Portugalî jî danastina wan çêbû în berdewam dike li vê derê dîsa kesên bi nav û deyîn hem vekîl hem jî profesör yani yan jî herî mirovên ji rêze aktivîstên yan jî çalakwanên tevgerên cûr be cûr ev roje hani mijarên paragrafên ku bala wan dikişinin xwandin ku mirov carek tun dît ki ev pir girîng e yani ve derê jî tiştek tun dixwazim bal bikişinim ser bala min jî kişandibû ji ber ku yani rast e rêbera podgirtîgehê de 12 pirtûk nivîsandin nexşeyê rê dîsa 5 paraznameyê xwe yani bixwe di wan paraznameyê xwe de zaten mirov dikare bêje bixwe jî ev sazî û dezgehê Ewropayî wana pênase dike yan jî wana dinirxîne rola wan di komploya navnetewî de li hemberî wî baş dinirxîne tîne ser ziman li gel wê jî hani xwandina wan roja wan pirtûkan carek tu me dît ki yani 12 berhem belkî zêdetir hem berhemê rêbera po hene 12 parazname hem jî hevdîtinê wî bi parêzerê wî bi heyetên çûn gel wî yani ev berhem jî hene ev na jî pir giring yadin berî wê jî hani de berî ku rêbertî têke vegirtîgehê jî pirtûkê wîn gelek cuda hebûn yani wî alî da çi bala mirova dikişand yani bi rastî rojek wisa heyana rojek wisa tam bi rast e bi salan konferans tên li darxistin panel tên li darxistin ev pir giring bû pir ciya hat kirin ev pir giring bû ji bo yani sazî û dezgehên yan jî tevgerên yan jî şexsên yan jî aktivîstên ku nêrîn û ramanê rêbera xwe dibîstin çalakiyên wisa xebatên wisa panel konferans semînar li dar dixin lê bi rojekî wisa da ev xistine roje ve carek tun bal kişandina wî ser giring e yani carek tun diyar bû yani belkî nîqaşê wê ji têkirin di raya giştî ya cîhanê de têkirin lê ji bo civaka Kurd jî giring e yani xwandin fîlmkirin xistina meriyetê xwe bi awayekî dalî hişmendî de ji pergalê rizgarkirin giring bû yani ev derdî ket pêş mesela hîn çiya mesela Rahima Hayda ku vekî kesekî Portûgê rêbertî ji Tirkî vergerandiye Almanî ev yani danasîna pirtûka çaremîn kir mesela ji qrîza rojhilata navîn derketin û projeyê netewa demokratîk û konfederalîzm dida danasin pir bal dikişen diben rojan de jî mirov dibîne ki rojhilata navîn qeyranek qrîzek heye û şer re û di wî şer û pevçûnê de carekî din 10 sal berî ve rêbera po pêşniyarî pêş 10 sal yan jî 12-13 sal berî ve pêşniyarî xwe pêşwazî kiribûn her ku diçe çi qas rojane ye mirov vê jî fêm dike di wan panela da wan rojê xwandinê de ev derket pêş tabii yani ev pergala çi qas mirova dîl digire çi qas hişmendiya mirova ramanê mirova dîl digire mirova wekî tun dema dibe pergalê de û çawa dervî pergalê dijî yan jî davêjin dervî pergale û ev jî hani xwe ji ve pergale qutkirin pergala kapitalîst modelî te qutkirin wekî mijarekî pir giring derdiket pêş ku kesên ev tevlî van roja bûn kesê bi nav û den kesên ji rêze ne giring e yani çawa belavê hemû gelan bû yani erê vekî herî giring dihat gotin ku yani ev pergala qrîze mesela kapitalîst modelî qrîzekî qeyranekî dijî yani ji bo em ji ve qrîz qeyranê derkevin dibe em bi înisiyatîva xwe jiyanekî biafrînin jiyanekî xweş yani jiyanekî mirov azatî de dijî dibe were afirandin jiyanekî mirov bi kêfxweşî dijî de pergalekî wisa were afirandin dibe xale der nêrîn û paradigma rêber apo pir giring e tabii 100 salê jî gelek kes gelek filozof yan jî kesên
zane yan jî pergal afrandine îro hink pergalê heyî ji wan süt wergirtine ku ev pergalekî wisa îro te afrandin heye yani ev nêrîn û ramanên rêbera ku belkî îro benav dibe le em yani wî alî de hem xastina azadiya fîzîkîya rêbera ku bi kampanyaya ji rêbera pûra azadî ji pirsgirêka Kurd ra çareserî ev di çerçeveya kampanya ev xebata girîng e hem di raya giştî de xwedî derketina raya giştîyan jî cîhanê de pir baş bû lê de alî din de jî dibe ev hinekî din jî civaka Kurd da jî yani alî hestiyarî de girêdanekî baş heye ev pirsgirêkîne wî alî de ama alî hişmendî de fîlmkirina ve paradigmaya ve projeye xistina jiyanê jî pir girîng e wî alî de jî yani tevlîbûn mesela tene Kurda kene biyaniya yan jî kesên Ewropî yan jî î cîhanê nexwandin heman deme de li Ewropayê Kurdan jî rûniştin li komelê xwe ev ve roje pirtûk xwandin nêrînê rêbera pû ser nîqaş pêş xistin dibe ev zêdetir bibe. Bele. Spas dikim gelek sabê Asmîn Engîn ji bo nêrîn û heman divên şirûvê xwe te bi me re parvekir gelek spas dikim helbet em jî wekî radyo dengî gel vê pêngavê ji nêz ve bişûpînin û di bernameyên din de jî we bikin mêvan here bin. Spas dem baş. Dem baş.